پلانا سەرۆکی ئەمریکا دۆنالد ترامپ یاژ بۆ ئاگربەستا لە غەزایە کوژالیە کۆشکا سپی هاتیە بەڵاوکردن ji 21 خاڵان پێکتێ. پلانا دۆنالد ترامپ vان خاڵان xwe digire her du alî li ser pêşinyazê razî bin yanî Hemas û İsraîlê dê yekser şerê Xezayê bêrawestandin. Xalekedin ya vê planê dibêje Xeza dibe navçeyeke bêteror ku gefê li derdora xwe êdî çênake. Her divê plana Donald Trump plana serokê Amerîkayê de hatiye ku Xeza ji bo xelkê wê careke din tê nûjenkirin û tê avakirin û xelk dikarin car din piştî nûjenkirinê vegerin wan navçeyên ku ji ber şer zirareke zêde dîtibûye. Xalekedin ya vê rekeftinê dibêje hêzên İsraîlê bo xeta ku rêkeftin li ser hatiye kirin ve dikişin û ji bo azadkirina barimteyan ya dîlan jî hemû zemînê ji bo vê yekê amade bikin. Ev yek ji xala yanî xalekedine ya vê plana Donald Trump. Koşka Spîlgorî Kobalav kiriye dibêje hemû operasyonên leşkerî, bombabaran û topbarana ku li ser Xezayê heye ew tê rawestandin. Di beşekî din yê vê planê de hatiye ku di nava heftê û du de mijmêran de piştî razîbûna Hemasê û İsraîlê hemû barimte têne vegerandin ew dîl û barimteyên İsraîlê yên ku demeke dirêjin li Xezayê ne di nava heftê û du saetan de piştî razîbûna her du aliyan hemû têne vegerandin li gel termê wan barimteyên ku bi dirêjahiya van salan li wê derê bûne û jiyana xweşdestane. Piştî azadkirina hemû barimteyan hemû dîlên İsraîlê, İsraîl dê 205 girtiyên Falastînî ku bi cezaya heta-hetayî محکوم کری بون لگل 1700 خلک غزایê ku di zindanên İsraîlê de ne azad bike. Ligel vê yekê ew endamên Hemasê ku dixwazin ji Xezayê derkevin rêkên bi ewleh bo an tê vekirin ji bo ku ji Xezayê bi selametî derkevin. Ji ber ku di plana Trump de hatiye ku nabe ti destê Hemas de rêveberiya Xeza di paşa rojê de hebe çi rasterast ve yan jî nerasterast. Xalekedin dibêje alîkarî yekser piştî van gavan derbasî Xezayê dibe. Ev alîkarî dê bi serpereştiya netewên yekbûyî û heyva Sûriya Erebî û saziyên navdewletî be ku bi awayekî dadperwerane adilane li ser xelkê bêbelav kirin. Xalekedin ya vê planê ew e ku Xeza êdî dibin desthilateke veguhêz ya demkî de dibe ku komîteyeke teknokrat ji kesên pispor, kesên jêhatî yên ku xelkê Xezayê bin tê birêvebirin li gel wê yekê jî ku çavdêr û serpereştiya desteyeke nû ya veguhêziya navdewletî bi navê Encûmena Aştiyê bêkirin ku jaliyê serokê Amerîka Donald Trump bi xwe serokatiya wê bêkirin û hejmarek ji endamên din di nav de cih bigirin. Her divê derbarê de di nava kesên ku dê rêveber bin de yani rêveberiya Xezayê de bo qunaxa demkî serok wezîrê bereyê Brîtanya Tony Blair navê xwe heye di nava vê plana Donald Trump de. Wekî din jî dibêje ku navçeyeke aborî ya taybet bê damezrandin li gel welatên beşdar dê gotûbêj li ser vê xalê jî bêkirin. Xalekedin ya rêkeftina Trump dibêje ti kes nayê neçarkirin, nayê mecbûrkirin ku ji Xezayê derkeve û xelk dê bêne handan ku vegerin ji bo Xeza ji ber ku ev xaleke gelekî nakokî li ser hebûne û nîqaşeke zêde jî li ser hatiye kirin gelek rexne li Donald Trump jî hatin girtin ku planeke wî heye xelkê Xezayê ji Xezayê derxîne û êdî nikaribin careke din vegerin lê Donald Trump divê plana xwe de ev xal bi eşkereyî zelal kiriye ku ti kes nayê mecbûrkirin ji Xeza derkeve. Di dirêjahiya wê planê de ew xalên ku hatine eşkerekirin Donald Trump wisa pêşinyaz kiriye ku Hemas û aliyê din razî dibin troleke wan di desthelata Xezayê de nebe. Çi bi awayekî rasterast be yan jî awayekî nerasterast be nabe ku troleke Hemasê de rêvebirin û desthelata Xezayê de hebe.
خالەکەدن دەبێژە هەموو بنگەهێن لەشکەری تەرۆری و تۆنێل و جهێ چێکردنا چەکان و بەرهەمئانینا چەکان ئەڤ هەموو جهێن کۆمن بەحەزکردی تێنە ژنابرن و تێکدان. خالەکەدن ئەمریکا دیالۆگێکێ دنابەرە ئیسرائیل و فلەستینیان دە چێ دکە زەمینێ بۆ وەیەکێ ئامادە دکە کو دیالۆگ دنابەرە هەردوو ئالیان دە پێواژۆیەکە گوتوبێژێ بڕێڤە بچە لەسەر بنگەهەکێ کۆ بنگەها لێبۆرینێ بە و ژیانە بە هەڤڕەیە ئاشتیانە بە کو ئێدی ئەف شەر بدایی ببە و خەلکێ وێ ناوچەیە باشتی لەگەل هەڤدوو بژین و بە هەڤڕە ژیانەکە خورد چێ ببە لە وێ ناوچەیە.